Navê min ê tevgerî Viyan Canfeda ye. Yê rast Sara Hesen e. Ez ji Efrînê me, navçeya Şêrewa. 2015 ez tevlî YPJ'ê bûm. Alanê ku ez lê mamê heyanî vê dawiyê ez li Efrînê bûm. Vê dawiyê ez hatim hinekî demekê em li herêma Firatê mam. Piştre zaten derbasî milê Cizîrê bûm. Wekî dîtir hemlê ku ez tevlê bûmê tenê hemla Şehbayê bû. Ez tevlî hemla Şehbayê bûm. Piştî wê tevlî ti hemla nebûme. Ji bo lêhûrbûna perwerdê, hatina perwerdê yanî israrkirina min bû min xwest ez werim perwerdê. Yanî ji ber ku hinek mijare de pêwîst e mirov di nava partî de di milê îdeolojî de xwe xurt bike. Tenê di milê şer de ew nabe. Ji bona wê ez hatime perwerdê wisa herî zêde di mijarê mijarê wisa perwerdê ku min xwestiye serî ulaşme bikim çawa bikaribim hîn ji vê xurttir tevlê bibim hîn pirtir di nava rêxistinê de gav bavêjim taybet lêkolînê min li ser mînak civakê çêbûn çawa bikarim tehlîl bikim ya cî ew bikim. Di nav civakê de jî rola jinê herî zêde wisa lêkolînê min ji bo vê çêbû. Jinek çawa çawa tev bigere wek wek ku seroketî dixwaze em bikaribin tev bigerin herî zêde li ser vê çêbû û encamek jî hate girtin mînak ez çawa bikaribim wek ku seroketî rol daye jinê xet xeta jinê hilbijartê herî zêde li ser vê çêbû. Encam jî ji vê hate girtin. Wekî dîtir mînak rola YPG û YPJ di Rojava de yanî zaten YPG û YPJ encama wan yanî hedefê wan ê destpêkê ku hatinê avakirin ji bo rizgarkirina gel bû. YPG di vê mijarê de hate avakirin. Piştre di nav di nav dem YPJ hat avakirin ew jî ji bo azadkirina jinê di nava civakê de ji ber ku em giştî jî dizanin jin di nav civakê de di kîjan astê de ye çawa ye ji bona ku bikaribin ji wê koletiyê xilas bibin. Yazdê Adarê xeber hat nexweşxanê. Ez nemînim lê yadê oy. Berkînê 14 salî jiyana xwe ji dest dayî hawara dayika wî oy. Roja 11 Adarê xeber hat ji nexweşxanê Ez nemînim lê yadê oy. Berkînê 14 salî jiyana xwe ji dest dayî hawara dayika wî oy. Mîna oxir û ceylan tu winda bû ber çavan Bextê te bû wek ya wan oy. Tu çû ket ser riya wan, tu bû rê hevalê wan, hûn ketin nava dilan oy. Mîna oxir û ceylan, tu winda bû ber çavan, Bextê te bû wek ya wan oy. Tu çû ket ser riya wan, tu bû rê hevalê wan, hûn ketin nava dilan oy. Guhdar bike hey neyar, tim wiha naçe dewran, Nekujin van zarokan oy. Tarî neke roja wan, tune nek hêviyên wan, reş nek dilê dayika wan oy. Guhdar bike hey neyar, tim wiha naçe dewran, Nekujin van zarokan oy. Tarî neke roja wan, tune nek hêviyên wan, reş nek dilê dayika wan oy.